روسیه عێریشا داعشê li ser navçeyên Kurda li Kobanê û gundewarê wêne û destdanîn li ser zêdetirî sehgundî ku di encam da komkujî û penaberiyeke zehfhat kirin. Hejmar gihişte zêdetirî 45,000 kes li Tirkiye ji berî ênî ku li ser sînor sekinî. Lêbelê nerîna siyasetmedara Rojavayê Kurdistanê sebaret rewşa Kobanê çi ye? Partî Demokratî Pêşverû Kurd li Sûriya vê êrişa hovana li ser miletê me li Kobanê şermezar dikin û me wek partî beyanek daxuyaniyek derxist me ev êrişa a hovana me şermezar kir û me xwest ji miletê xwe ji partiyên me yên Kurdî tev yekrêziya xwe çê bikin karibin li miletê xwe li wir xwedî derkevin û karibin li penaberê me îro êgo li Kolanê li Kurdistana Tirkiye li ser sînora xwedî li wa derkevin û karibin xizmeteke ciwar bikin û karibin vê êrişa hovana vegerênin û li pêşayê bisekin. Em carek dî banga me ji dewletên dinyayê ji dewletên xwedî zûlhêz karibin tedexul bikin vê qetlîama dijî miletê me tê li pêşayê bisekinin û karibin miletê me biparêzin. Netîca hinek nakokiyê ku peyda dibin di navbêra Hereka Kurdî de û yê ku cizek ji Hereka Kurdî di ber de mes'ûl e. Hereka Kurdî tev meaniye pê lê sebebekî reîsî heye ku cihetek cihedî qebîl nake. Nahêle ew bê. Me wekû partî me teblîğî hevalê xwe kiriye, me teblîğî dostên xwe kiriye û hûnî wekû welatî, hûnî wekû Kurd beravaniyê di ber axa Kobanê de bikin, hûn nakokiya hezbî nasekinin, hûn li karê hezbî nasekinin, hûnî bakine dostê xwe, hûnî civatekî ji hevalê xwe û dostê xwe welatî xwe re bikin, hûnî bergiriyê di ber axa Kobanê de bikin. Hûn li hezbîtiyê nasekinin. Kobanê wekû Kerkûkê Kobanê, wekû Qamişlo Kobanê, wekû Mehabate divê hûn beravanî di ber Kobanê de bikin, li hala hezbî nesekinin. Li kesekî nesekin, li tik kesî nesekin beravanî bikin, rexjin çekê xwe û beravaniya axa xwe bikin. Hîn ji wan siyasetmedara dîtin wekû pêlaneka herêmiya mebez jê rewxandina dewleta Kurdî ye û ev fîlan wê herê serî dema Encûmenên Niştîmanî Kurd bi hilwesta xweyayekana û karûbariyeke nû tê xuyakirin ev karîse serxwebûna Kurdistanê nîzîke ji vê yekê ev karîse bi serê Kurda de tê. Ji ber çima, ji ber îro Daeş ke tanzîmek irhabî ne tenê wek tê xuyakirin em bêjin nîzamê Sûrî hek îdare dike lê xuyayiye hek nîzamê Îranî hek istixbaratê Tirkî ne û hek istixbaratê navdewletî. Ev tev her yekî bi rengekî ji xwe îdare dike. Ez dibêjim belkî bêhtirên wê Kobanî wextê tê xirakirin yan ro bi ro bajarên Kurdî li wir diçin hebûna Kurdistana Sûrî dikeve xeterê de, hebûna serxwebûna Kurdistanê ku ji başûr dest pê bike dikeve xeterê de, meşruayê Kurdî bi xwe dikeve xeterê de. Ez dibêjim me salek û nîve çi Meclisa Wetaniya Kurdî û çi Meclis Xeribî Kurdistan. Hek Meclis Xeribî Kurdistan da xuyakirin û tê wê diparêze lê nikariye biparêze û delîl wa tê xuyakirin. Ya dî Meclisa Wetaniya Kurdî jî nikariye tiştekî pêş qedmê nêjwana re ji ber ev sal û nîve kesî xizmet ji ye re nekiriye. îro hewceya înû Meclisa Wetaniya Kurdî birengek nû yan Partiyê Kurdî ji dev mesela meclisê wê ne aktiv e. diyara penaberiya xelkê Kobanê wê berdewam neke ji ber ku Kobanê dibe sedema yekbûna gotina Kurdî û yekrêziya hilwesta Kurdî. Berzan Hesên, Televizyona Ark, Girkê Legê.